Dem baş temaşanên hêja, em carekî û carekî jî silavê xwe we re ji Ermenistanê stûdyoya me yê nû dişînin. Em bêjin ku bernameyê me berdewam dibin. Îro jî em ê heypevînekî bînin pêş. Hinekî behsa êzdiyên gundê Aknaliçê bikin. Rast e êdî me behs kiribû. Lê îro jî em ê hinekî xeber din ji wan derê ji wan gilyana kîjan wekî nehatibû xeberdanê. Tu xêr û serçav re hatî bernema me, destpêkê de helbet me yê bixwastekî xwe bidî naskirin temaşevanên me re. Têmûr can, pê parê me ça dibe pê parê xêrê ve, seva stûdya we, stûdya we re serketine em dixwazin. Roj xêra cimeta me, têlê kê vê me Guhdariyê me bike. Ez Elîxanê Reşîd, Reşîdê Elo, xaxa yê gundê Qulîbegê ne. Mezinê me ji tîva 15 ji ji Wanê hat derbasî vir a bûne. Bavê min Reşîdê Elo tîva bîstî ji dayika xwe bûye di sebra Qulîbegê, gundê Qulîbegê de. Pêşiya şêr tîva 38 rehmetiyê bavê min diçe û çêbikê. Lê heta hîngê heta koma hefta çûye Qamişliyê. Qamişliyê koma hefta xilas kiriye. Peyra tîva 38 çûye û çêbikê vayînî û çilîşê. Êdî şer dest pê bûye. Wextê şêr tîva 41 dî xaxa lê tê nand bûye. Dîsa û çêbikê de êdî disa afîsêr padgatovî dikiriye şandiye ber şêr. 5 sala şêr dabûye êdî şer xilas bûye. Erê heta şer xilas bûyînê ata çûye û çêbikê pîrika min a rehmetî qurban pê re kifş kiriye. Demek heft sala bavê min êdî û çêbike şer tê şêr xilas dibe tê pê ew xwe xwe afîsêr pê kapîtaniyê tê. Pîrka min êdî gotî ew ê dest pê bike. Qurbanê şer jî kide qurbana heft salî. Birê xwe re bêjim. Serwêrê gundê Qulîbegê Kalkî Hemzo bûye. Hemzo dîsa bereka xwe Zuqirî, em jî Zuqiriyane bereka me, xwe xwe em Mendesurî ne. Lê Kalkî Hemzo bereka dîsa Zuqiriyaniyê Qebîla Kurtkî. Serwêrê gund bûye. Wexta bavê min ê rehmetî şêr tê, ew ê kêfê da, erê ewa Yûxsowetiyê pêça tê, ema ew roja kêfê derdixe dide bavê min ê rehmetî Kalkî Hemzo. Serwêrtiya gund. Serwêrtiya gund. Îja gundê digote Qulîbeg, Qulîbega Zuqiriya ya me ya Zuqiriya bûye, vira jî cihê ziyareta me, serê me qurbana ziyaretê ve. Cihê ziyaretê jî gundê Şêxa bû, Qulîbega Şêxa. Êdî heft sala bavê min rehmetî serwêrê evî gundî dibe Têmûr can. Gund dixwazin çêkin. Êdî axta halê cimetê xweş dibe, dixwazin gund çêkin. Vira hîmka ew ê axta di çemê reş bû, rex çemê reş de bû hîmka wê qayîm nebûye. Axta sist bû axta vira av bû erê êdî îzin nedabûn axta gund çêkin devê avê. Êdî vira ew qulîbek êdî navê dan heldanê vira kêl rex da kirin sovxoz, sovxoz Aygırlîç. Kirda Aygırlîç. Êdî cemaeta me ji wira ew derbasî valî kir. Êdî xalman kivartîre danê bû sovxoz, sovxoz Aygırlîç. Bavê min ê rehmetê êdî bû kamêndatê sovxozê. Dîsa miletê me xwe re pak, baş, qedir, gilî heta 80 malê me, 80 pêş malê me de kamêndat ev kivartîre destê bavê min ê rehmetê da miletê me xwe re hê zêde bû. Heta ev dîwana şêwirê êdî wexta hate ew kirinê miletê me êdî de her seva şêr, seva îdarê herekî xwe yê Ewropayê girt, yê Rûsyayê xwe girt. Çamêra êdî çûn. Barke da jî em mala em 30 35 mal ha. 35 mal evî gundî da. Pak baş xwe re derbas dikin ha heta la jî. Xaxa na avakaniyê me du avakanî xaxa ez. Avakanî yanî em demê şêwra gund. Şêwra gund erê 400 ew min hebûne. Çand dengê min hebûne. Isa jî semedê me yê Şirîn Şêx Xaxa dîsa di nan ne hev avakanî ne ji gund du du êzdî ne. Qedir gilî gotin. Yanî derecê we baş e. Baş e erê baş e. Hemû hîn bûne xwendkarê me jî hebûne. Xaxa a Cemalê me yê apê Wezo Mêdala zêr xilas kiriye. Birê min Mamî Kondavîşen dîsa xaxa Stavrapolê akademiya ewê xilas kir. Xwişka min xaxa yê tîma 51 ye hîn bû çû texnîkuma ew pijîşkiyê xaxa lêtênant afîtsêr ew zapas ya vayêniyê doxdiriyê. Zarê me ji gi gi batsarza gêrazan sîk bûne. Ez qîza min çû Amarsayê de êdî miletê me jî nahêle dirêj herin êdî êdî me nêrî çare tine me nedîşt. Erê me didan emêr diçû mesela kursa yekê du da da siya da me êdî didan emêr. Miletê me nedihîşt axta besxerê zara qîzîn here hîn be. Nedihîştin bes em dirtişa bira bira binê kutîk napa me besxerê bişanda biçana bibrana banyana. Êdî me nêrî çare tine vê besxerê bê revandinê ew zara êdî Me digirt dida mêr. Ew jî kêmasiya milet e. Kêmasiya milet e. De ya min esa biye, ya min ji dê da jî em kor kitiyane. Diya min xaxa ya Tilbîsê biye. Ew ez xarzê Misto me, Tilbîsê Mistoyê diz kor kitiye, ax dev dive. De Tilbîs xaxa şehr, orta şehr de mezin bû û riskî dîsa ew xaxa Staxanov diya min mêdalê wê ew aliyê hînbûnê bûn Têmûr. Diya me jî bavê me jî axta em hîn bin. Demekî axta em sof gund dibû ewa bes xerê hevaltî çi cor e hevaltî axa pey xwandinê neçû. Em jî çi axta em hîn bûya em girasatîk bûne bes xerê heta koma pênca şeşa hefta êdî pey re êdî hevaltî Dida guhastinê nedikarî pêş de biçe. Qirûk nebû. Yana aliyê xwendinê de baş bûye. Akademiya xwe xwe malxwazê birê min xilas kir. Êdî ew bû şer e wexta dest pê bû Stavrapolê. Êdî rebetiyê xwe got lawik wexta dernayê nayê te lê de were vira. Êdî hat êdî em ser şixulê xwe. Ya wa zovê tê bû ya wî îstîto. Zovê tê bû. Êdî me xwe re xwe heyo, xolî, gilî, gote xwe re îdara xwe me dikir. A vî curey hindekî xweş bûye. Niha jî şikir vê gavê re ah ziyareta me heye, em serê me qurbana ziyaretê ve reme rê erê Mîrzê erê he apê çolo ve welet tiştekî wisa kir. Caniya xwe da seva milet, milet axta bê, eva heca me ye, eva ziyareta me ye, em gotî ew bin, qedrê rê rizmê xwe bigirin, qedrê miletê xwe bigirin, qedrê hev bigirin. Îro miletê me Têmûr can diçe yek divê ez nizam hava da çalim, yek divê nizam çira bavo can. Îro axta dînê me heye. Dînê başqe çî me ra ne? Bes xerê topraxa me hebî ew hev çi dixwastin bira bikirana vê axirê dîsa vegeran ba îja îro wexta topraxa me tune. Erê dînê xwe derketin em êdî vê ortê de em ê bihelin. Îro teqan cimetê heye wexta ew ê tiştî ew ê ew ê pêşa xwe derxin. Îro ziyareta me heye şikir a bên vegerina ser dînê xwe, ser qebîlê xwe, ser rabûn rûştinê xwe. Wexta miletê me dirêj e li ka axiriya miletê me çawa ye. Yan wexta herekî me îro mûkî em paş davin ewa miletiyê em ê em ê hin davin da. Îro evî camêrî haqa derece kir wexta milet vegere. Çira Mîrzî apê Çolo nedikarî xwe re biçiya dewleta kêf kira ew kira lê camêrî ev pirsa dişmîş bû kir wexta milet vegere milet Qedrê hev bigire, milet seva dînê xwe şav e, rabûn rûstin da xwe şav e. Şikir niha ê pê jî dî yanî çav didine hev, dinêrin dereceyê tiya paş da jî dizonin. Yanî tobe gelek tiştî dî hatiye serrastkirin. We behsa gundê Akman çêkir we got wekî bextewar in çimkî ziyaret birayê hene. Em bêjin wekî rastî jî bextewarekî mezin e. Hê bernameyekî pêş de me dîsa behsa wî yekî xeber da. Goyekî hezaran kîlometre yanî heylo ji Kanada û Amerîka tên vira wekî ev ziyareta min bibînin. Hûn hima ji malê xwe dertên vî ziyaret ber we ye. Ew bexteriya lapê mezin e. Zêde min ê bixwesta bizan bê yanî ne yek tenê rojê eyda û rojê taybetî masa qet dibe wekî êvara hûn bên ber ziyaretê xwe re bigerin yanî. Hema wadê we vala hebe bêjin em herin ber ziyaretê yekî. Tê tê were tê. Ez xwe xwe mecala me xwe dive têm çi serê me qurban ziyaretê ve çi. Belê rastî jî ew wekî ziyaret rex gundê we dan ne we berçi wekî bira hatiye çêkirin gundê we dan ew pirsî de û bextewarin 100%. 100%. Xeberdan tune. Em niha zêde pirs birin ser cemaeta gund û tomerî çi pirsgirêk, problem gelo hene weke nigberêziya vî gundî de sekinîne? Tê uca problem tune de axta ez ev çend patoka ava kanî bûme zarê me axta îşkulê da bûn ez aliyê îşkulê de kifş kirîbûm îşkul min dinêrî ew çi cûre ew axta zar kîjan hîn dibe kîjan qedrê kîjanî nagirin hemû problem Baş bûne. Miletê seba miletê me jî ziman jî na dersê me jî hene. Dersê zimanê me êzîdîkî jî hene. Me birine ew ê zargvat ew ê armavîrê me birine zarê me êzîdiya bes xeberê kê çi kariye nîşa kiriye bes xeberê ew. Ev çi govekî de ere pêş. Erê. Lîstik e seba miletiyê me ew jî biriye xwe xwe dîsa ew biye giramita dane wan zarê me êzdiya. Erê firqî tune biye seba miletiyê ewna hemû derece hemû pirsa dibêjin bînin pêş da bin pirsê xwe. Ti yekê negotiye bes xeberê evê pirsê nekin. Ewa rê rizma dînê xwe, zimanê xwe xayî kin, ewa xwe ça dibê mişaqwîta xwe pêş da bibin. Dêrêktra îşkola me jî dîsa gele qedrê me miletê me digire. Erê pirsê miletiyê çi seva hînbûnê he, erê aliyê pişta me sekinîne camî de. Ew qedre hebîye. Bira em zanin wekî yanî gundê Ermenistanê hemû mijûl dibin yan heyvên xwe dikin yan xalî pêce dikin yanî ew zêde. Zêde tiştê heye weke bîkîzî me bira pê wî yekî mijûl bin xeme yek Na dema me kal bava de êdî bira me heywan xwayî kiriye Têmûr can se heywan jî yê heywanî hebîye Ewî şerî da vira xwe re man. Yê bes xeyrê kêm bû, tune bû. Ewna xwe re êdî der basî yê Ewropayê bûn. Em xweyî heywan bûn, em xwe re sa jî man. Em xwe xwe çar bira bûne. Em her çar bira jî vira ne lê malxazê birê min a akademiyayê êdî Stavropolê wexta xilas kir û de êdî bineliyê wira bû. Îsal teze xwe re dîsa çû wira xaliyayî, tamî, fazên dayî. Hemû dereceyî ji baş e. Me. Hûn naxwazin derkevin ji ev. Na, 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 na xêr. Dema bes xeberê ziyaretê me viran e. Kalkê min vira hed kiriye, bavê min vira hed kiriye bes xeberê ez ê ça ziyaret. Ziyaretê me em vira êdî hîn bûne, navî miletî de jî ça em adaptatsfêl bûne. Em ya qedir hebîye kal bava bes xeberê 12 sala tenê bavê min rehmetî dada paşpan bîye rayonê de Êçmiyadzînê. Xwe kamên dat bîye xwe heft sala jî min got Yuksoyetî da xwe gê herd gunda bîye. Îja çiqa gundê Korpeliyê zêvê herd zêva deputat bîye ji ew ê Bavê min civaka Sovyetî deputat. Erê qezê. Qedir heybiye na kê jî zarê wan jî êdî dîsa em zan axte em zarê kê ne neviyê kê ne bes xerê vî cûrê ye. Qedir heye. Nizam em derketinê ez pê re rê nabînim. Ziyaretê me vira ne. Ah ziyareta me ji serê me qurbana ziyaretê ve reme rê Mîrze be, Mîrzê Apê Çolo, av caniya xwe haqa derece da ew can çiramîş kir seva miletiyê, seva ziyaretê em ê ça bê lê nerin. Em ti care em vira dernayên. Rast e. Em helbet çiqas xeber din ji Êzdiyên Ermenistan em zanin emrê gişka wek hev e. Yanî hemû zêde 80 90 sele xalî pêcer dikin, heywê xay dikin. Gelek kes hindik in wekî em ê Govekê dinê de kar bikin yan bixebtin yan mijûliya xwe pêş bînin, zêde ew e. Cemîyetîya ew e. Taybetî me heta tevî wê axaftinê jî dîsa behs kir, êzdiyên qeza Armavîrê gelek in. Yanî hima kîjan gundî dikevî, gund hene hetanî 80 70 mal jî êzdî tê de hene. Yanî gund gund neşên e, mezin in. Zêde min ê bixwastayekî û li behs bikin yanî dereca erf e, edet e, xweyîkirina dîn e, Ça tê derbaskirin yanî vî qezî de yan Ermenistanê tomer de. Kêmasî zaf in yan kêmasî hindik in bi dîtina we? Têmûr can kêmasî zanî çi ji we kêmasî li eva hê pêş da çûye. Pêş da çûna me ye. Hinekî erf edetê me yê ke. Bes xeberê berê pê kofiya bû pê nexşê kincê me yê ziya ew dêrê me ew ewana tune ne lê pêş da çû dewatê xwe jî pak derbas dikin xwe restorana derbas dikin. Şînê şîn jî debê şîn jî dîsa normal normayê da cimet xwe re topî ser hev dibe pê hezara meriya xwe re tên kêlek xwe bes xeberê miriyê xwe hat dikin. Baş e tiştekî sew tune. Pêş da çûyîna me êdî he he baş e. Qedir jî gilî jî berê bes xeberê dawet hebûn şîn jî şîna da jî daweta da jî şer jî dibûn. Lê na şikir calê me jî seraxtin calê me jî êdî Bîlanin tiştê êsa ji tine qedir, gilî, gotin ew pêş de hatiye zanebûn, pê zane zanebûna xwe he êdî hemû derecê milet jî baş dibe Têmûr can. Van dera yanî evî gundî de nizam qey xwe cînarê we kes tine ne wekî xwe ji miletîya xwe şerm bikin yan xwe ser miletekî dinê hesab bikin yanî jê zîya kesên wisa hene qe? Na, na, yê sa vê tekbîra divin axta îro miletê xwe çi cure îro axta Têmûr can em hiş xwe nekin ti kes hiş meriya nake. Îro milet çira nizane miletê başqe dizane axta te hiş xwe nekir te hiş miletê xwe nekir hiş rê rizmê xwe nekir tê ça hiş aksana ew hinda bûye Dibe xwe re qestîka fîktîvnî lê ew bike, lê zane ew hindabûy merî ye. Yanî divê ergê tu bona xwe tiştek bînî, bona me tê bibî çi? Ah heyran serê te lê wî cure. Îro em gotî hij xwe bikin, hij navê xwe bikin. Bes xeberê nav hene divê eva saq û eva payla eva me re dest nade. Navê me yê eşîratî hene, em barî ewê xwe yî kin. Em kofiya bes xerê dêrê êzdîkî ew, em papaxê ew nakine serê xwe, em bes simbêla jî em nahêlin. Lê barî hema navê me, navê me yî Kal Bava be. Axa xaxa ya min, min navê remetiyê bavê min navê bavê xwe daniye ser min, min jî navê bavê xwe daniye ser erê kurê xwe. Ew jî nasnamayê ye zanî yanî wekî 100 sal derbas be nizam 300 sal derbas be hema yek riknet bibîne ew pêşe binê yekana êzdî ne. Yanî pênavayê wê pê kifş dibe. Ev tiştana eva Cimat miletê me gotiye vê pirsê, pirsê sa ew in kifş nînin lê pirsê gelek giran in. Eva milet pêwî jên dadibe. Em navê xwe çira navê me yê eşîretî heye, navê me hene em çira em xwe şanavin, navê xwe şanevin em navê miletê başqe dane ser zarê xwe. Ewa lap kêmasiya lap paşda ew ez hesab dikim aliyê xwe de axta ewa lap paşda mayîne axta em navê xwe diguhêzin. Em helbet kêmasî me feqet lê hene û gelek in. Lê çawa anî ser ziman hêdî hêdî em ber bi başiyê diçin, rastî jî em ber bi başiyê diçin. Yanî ev hemû tevger bo navî yekî jî hatiye çêkirinê. Me yê bixwasta wekî hûn şîretekî, temekî bona cihalên me, bona kî wekî me na temaşe dike, gilî we çi ye dereqa miletiyê de kerem bikin. Têmûr can pirseka baş gelek xweste da. Calê me îro zanî em ça divê pêşmaya pêş paşmaya ra erê. Na em calê xwe şîret ez teheqê calê xwe dikim ez heyrana serê calê xwe calê me şikir baş in calê me merîfet in qedr in. Rê rizmê me xwayî kin. Îro min dîsa derba dida diweklînim Têmûr can. Dewlet axta heybiya kê çi dixwast bikira axirê çend hej bima dîsa ew dewleta vê dîsa rabiya xwe re ça dibe ew biya pêş da biçiya. Lê îjo axta dewlet tune em îro herekî axta mûkê em paş da bibin seva miletiyê. Aksena em mileta vê çarê din êdî vê hinda ve. Îro em teheqê calê xwe dikin, rê rizmê me xwayî kin. Pêş da çiqas here armaniyaka xwe re hîn be. Here hînbûna xwe bike lê milet zimanê xwe yê dê bîr neke, rê rizma miletiyê bîr neke. Çiqas dixwazî pêş de here bextewar ye. Bizan be hemû dereca bizan be, hemû xwendina hîn be, çi bîznesê dixwazî bike. Lê zimanê dê bila bîr nekin. A teheqam cimetê heye, milet heye. Nava, ji nava jî gele tişt girêdaye. Navê me yê xas çira herim dabin? Ez çira herim navê Ewropayê danim, navê Besxewrê Şilatê danim ser ser zarê xwe, neviyê xwe. Çi navê me yê xas hene. Çira axê me hebûne Cangîr Axa, em xwe xwe êla Cangîr Axa ne. Can, çira navê xas hebûne, navê maqûlê me yê xas e. Em wan nava bêlin, em herin navê ewa danin. Em herin navê George Bush danin, herin navê Reagan danin, bes xeberê dibêjin. Em qedrê gişka jî digirin lê em pêşiyê qedrê xwe bigirin. Me îro wexta qedrê xwe negirt, Ti kes qedrê me nagire. Kê îro wexta miletê başqe qedrê te îro digire ew fîktîv nî. Ew kar hebe vê loma digire. Çarê din ê wexta tiştekî ew bû ew qedra vê bê la. Îro em gotî kêrî hev bên, em qedrê hev bigirin, em rabûn rûniştandina xwe xweyî kin. Her kes mala xwe de ew ê pirsî wexta bike têbû ca wedekî kurt em ê ça dibê Em ê bigihîjine dereceyê pak. Gelekî razî ne îro bûne mêvanê me. Helbet em dikarin bêjin wekî cînarê hev in. Yanî mala we ji stûdyoya me çend metre dûr ye. Em êdî cînartî jî hev re bikin û çûyîn hatina xwe zêde û zêde bikin. Em ê dîsa viya we bin stûdyoya me de çend roj e nizam çend meh şûnda yekê em axaftinekî hê berfireh pêş bînin. Vê gavê em razîbûna xwe we tînin. Ez jî zaf razî me. Malê me. Belê temaşanên hêja axaftina me gihîşte ser dawiya xwe, bibêjin bimînin tevî Laliş TV hetanî carekî mayîn.